Ev jin ji bo karsazekê navdar ê Tirk şermezar bikin, amadekariya protestoyekê dikin. Rahmî Koç, navdarê Tirk ê Karsaz beriya çend rojan di dema vekirina nexweşxaneyek de li bajara İzmîrê li ser jinên Kurdan qaşo henek kir lê axaftina wî rastê bertekên mezin hatin ji ber ku di gotinê wî de jinên Kurd dihatin biçûkxistin. Digel ku Rahmî Koç paşê bi hevokek ji hemî jinan lêborînê xwestin, jinên Kurd li dijî gotinên wî protestoyan dikin. Li ser gotinên Karsazê Tirk, jinên Kurd li Amedê protestoyeka girseyî darxistin. Beşdarên vê meşê nerazîbûnên xwe ji bûyî me ve hatînin ziman. Tişkî pir nexweş bûye. Pir zora me çû. İnsanê Xwedê Teala nike jinê Kurd kûtî bikin. Jin her deyî jî namuslîne, şereflîne, çino bêlîkê heske, çino komanda, çino bi tûmê dünyayê bigerin serê me hin çi ehed bilinde. Em jinê Kurd namuslîne, em şereflîne. Selam û hürmetê me bi tûmê jinê Kurd bila jinê Kurd rabin serininga. Tirk di dünyayê da, di tarihan da, di medlera da heta ana da en şereflî jinê Kurd bûne. Kraliçe jinê Kurd bûne, taja zêrî jinê Kurd bûne, Orta Doğû bibêjim. Li ser piyana se ji xêra dayîk û qîz û keçê Kurdan re. Ez şermezar dikim, êgê wî destek dikir ez wan şermezar dikim. Gelek mêr jî di nava vê meşê de hebûn. Yek ji wan jî dengbêjek bû. Şan, şeref, hasiyet, namus, bilindayî, gîret, terbiye, mêvanî, îsanetî di dünyayê de di ser jinê Kurd ratinin. Evî gotinê serê te ne zêde ye? Tu çawa vê gotinê ji jinê Kurd ratin? Jinê Kurd tenê na hemû jinan. Tu mafê kesê tu ne zimanê xwe dirêjê jinake. Jin dayîkin, jin pîrozin, jin bilindin. Jin bi rûmetin. Xwepêşandana ku bi pêşengiya tevgera jina azad li dar ket, li meydana Şêx Saîdê dest pê kir heta ber mizgefta mezin dewam kir. Li vê derê daxuyaniyek hate dayîn. Hate gotin, jinên Kurd di navenda vegotina Rahmî Koç de di heman demê de bi nezanî nebûna têgihiştinê têne pênasekirin û paşxana vê têgihiştinê jî pişta xwe ji hişmendiya zayendî parez û kolonyalîst digire. Parlamentera Erzurumê Mela Danişbeşdar şî di vê meşê de amade bû û bi Kurdî û Tirkî Rahmî Koç şermezar kir. Bi devê xwe, bi gotinê xwe êriş bike ser rûmeta me, em ê bersiva herî Xurd bidin wan. Ev tu carî li hemberî zordariyê, li hemberî desthilatdara, li hemberî qetliama me dengê xwe qut nekiriye. Her tim dengê me derdikeve. Daxuyanî bêbela bi dawî bû. Lê hate îdiakirin, şeva yekşemê bankayek ku malbata Koç sermayedarê wê ne li Amedê rastê êrişeka çekdarî hatiye û polîs ji bo êrişkaran bigire dest bi operasyonekê kiriye. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.